Navenda Nûçeyan ya Ronahî TV dema xweş be bînerên hêja bûyerên ku di nava rojê de qewimîn em ê ji we re di nûçeyên dawiya rojê de pêşkêş bikin. Qonaxa dawiya pêngava bagera Cizîrê ya li dijî hebûna çeteyên DAIŞ'ê dewam dike. Tenê 6 kîlometre çargoşe di destê çeteyên DAIŞ'ê de maye, şervanên Qesedê jî teqez dikin ku ew ê di demeke nêz de mizgîniya dawîanîna çeteyên DAIŞ'ê bidin tevahiya cîhanê, hevalê me Hoşeng Hesen jî agahiyên berfireh radigihîne. Du saet beriya niha ev kolan hat rizgarkirin. Beriya her tiştî ev şervan di wê yekê de fikirî ku navê hêza rizgarker binivîse. Kolan li gundê Baxozê yê rojhilatî Dêra Zorê ye. Piştî wê bi çend kolanan xetertirîn hêzên cîhanê heye, ew jî DAIŞ e. Ji dewleta xîlafetê ya Iraq û Şamê çeteyên DAIŞ'ê niha tenê di şeş kîlometreyên çarkoşe de mane. Şerê tunekirina terorê yê ku şervanên Qesedê di 11 Îlûna sala borî de li dijî wan dan dest pê kirin, di kolanên dawî yê gundê Baxoz de dewam dike. Yanî mesafetekî kurt dest wan de maye. Ew hêzekî wan ku şer bike, zêde ew bike ew nemaye. Yanî mesahetê ku dest wan de maye ev e. Yanî dikare meyze bike a ev der e. Yanî ev alan maye dest wan de. Ev dar cê ku dar wan lê hene ew der xuya dike. Yanî ew ji me ve xuya ye. Hemû bi giştî 4 kîlometre ew dest wan de maye, başka dest wan de nemaye. Pêşketina şervanan ne hema wilo hêsan e. Ji aliyekî çete sivîlan wekî mertalên zindî bi kar tînin. Hejmareke zêde ji mayînan li paş xwe dihêlin û rewşa hewayê jî bandora xwe li ser pêşketina şervanan dike. Got bi zehmetî maşîneyên wan di nava heriyê de dimeşin. Lê dîsa jî şervan di tunekirina DAIŞ'ê de bi biryar in û tekez dikin ku ew ê nêzîk mizgîniya xilasiya DAIŞ'ê bidin cîhanê. Gava di dawî ye yanî tiştek nemaye dorpêçkirî ye. Yanî wekî texmînî ez bêjim heta van sebîla xilas bikin ê piştre rêveberiyê me nî corê ji kinê wekî ragihandin gel ji ger re bêje ji dinyayê gişî re bêje nû DAIŞ bi dawî bûye. Her şervanek li vir di tunekirina DAIŞ'ê de kedek daye û bi wê yekê serbilind in ku wan cîhan ji terora DAIŞ'ê xilas kir. Serokê Amerîkayê Donald Trump tweetek nû weşand. Donald Trump diyar kir ku di şerê li dijî çeteyên DAIŞ'ê de pêşketinên mezin çêbûye û wiha got, DAIŞ di demeke nêz de jî tune dibe. 19 Kanûna 2018 Serokê Amerîkayê Donald Trump biryara vekişîna hêzên Amerîkayê ji Sûriyeyê dabû. Lê piştî gelek nerazîbûnên hundirîn û derve Trump ji gotina xwe gav paş davêt. Îro Trump tweeteke nû li ser hesabê xwe ya taybet belav kir. Trump di tweetê de xwe de dibêje di demeke nêz de wê çeteyên DAIŞ'ê tune bibe. Li aliyekê din Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê ragihand ku hefteya bê wê dewletên Koalîsyona Navdewletî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Washingtonê li hev bicivin. Wezaretê di daxuyaniya xwe de wiha got, Amerîka bi biryar e ku piştî vekişîna wê ji Sûrî û Iraqê careke din çeteyên DAIŞ'ê dernekeve. Piştî têkçûna çeteyên DAIŞ'ê ji bo aramî û vegera penaberan, koalîsyon di nava hewldanan de ye. Wezîrê Karên Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo şeşê Sibatê civîneke bi 79 dewletên koalîsyona navdewletî ya li dijî çeteyên DAIŞ'ê ku Amerîkayê sala 2014 ava kir li dar dixe. Têkçûna çeteyên DAIŞ ya li ser destê şervanên YPG û YPJ'ê li Kobanê dest pê kir. Niha şervanên Qesedê di qonaxa dawî ya pêngava bagera Cizîrê de şerê çeteyên DAIŞ'ê dike. Di peywendiyeke taybet bi Seroka Meclisa Rêveber a Mesedê Îlham Ehmed ku li Washingtonê ye diyar kir ku Serokê Amerîkayê Donald Trump gotiye wê avakirina herêma bi ewle ji bo parastina Kurdan be. Her wiha Îlham Ehmed da zanîn rojeveke ku herêmên bi ewle di bin serweriya dewleta Tirkiya dagirker de bê avakirin jî tune ye. Her wiha destnîşan kir ku li dijî vekişîna Amerîkayê ji Sûrî nerazîbûnek di civaka Amerîkayê de heye û got, wê hevdîtinên xwe bi gelek aliyên rêveberiyên Amerîka re jî pêk bînin. Hevdîtineke wisa kurt li ser linga bi Serokê Amerîkayê Trump re hat kirin. Yanî got ku em ji Kurda hez dikin yanî ji Kurda hez dikin bila metirsînê we tune bin. Em nahêlin qirkirin ser we çêbibe. Herêmek bi ewle em ser difikirin çawa çê bibe. Yani ev hevdîtin ev çend roj in li vê derê tên kirin him bi hinek bi endamên kongres re civînek wisa taybet çêbû. Tedbîr yan tedbîrên ku werin girtin çi ye? Bi taybet yani herêm bi giştî rû bi rûyê êrîşan e. Yani him tehdîdên Tirka hîn berdewam in. Dervê çareseriyek siyasî yanî ev ya jî hîn çênebûye û girîngiya ku em gereke di nav çareseriyê siyasî de hebin li ser van mijara wisa berfirehî guftûgû nîqaş tên kirin. Bi qasî ku li vê derê me guhdar kiriye di nav danûstandina de di civatan de Heta bi niha tu kesekî ku herêmek bin kontrola dewleta Tirkiyê de çêbibe neaniye ziman, ne di rojevê de ye. Tiştek wiha nehatiye gotin. Yanî nerazîbûnek giştî ji vê biryara vekişînê bi vê şêwazî henin. Civaka Emrîkî yanî wek ji xwe re jî wek ewekî dibîne yanî ser wana wek nêzîkbûnek hevkarên xwe bi tenê li meydanê dihêlin yan rû bi rûyê êrîşa dihêlin. Hinekî jî di vî warî de ev êşek yanî di di civaka Emrîkî de esas ew çêkiriye yanî nerazîbûneke giştî çêkiriye. Duhînî jî pêşnûmek pêşkêş kiribûn wek biryar pêşnûme biryarek. Hêzên Amerîka bi hejmarek kêm bê jî di hundirê Sûrî de bimîne hem ji bo Efxanistanê hem ji bo Sûrî. Ê vana cidî di rojevê de ne, vana cidî di nîqaşê de ne. Wê çareseriyê siyasî bî me çênebe. Di wexta munasib de, dema dema munasib de wê beşdarbûn çêbibe ser vêna her dihat gotin û viya jî em car din tînin bîra wan. Yani em dibêjin sozek we ji me re wisa hebû lê heta niha hîn pêk nehatiye. Lê vana hewldan henin hîn hinek hevdîtinên din di van rojên pêşiya me de wê çêbibin. Dervî wê bi endamên ê berpirsyar ê rêvebirî di hikûmetê de hinek soz hene ku hevdîtin çêbibin. Girîngî heye ji bo ku ew herêm yanî rewşê têkbirinê tê de çênebe yan êrişek li ser çênebe, şiyariyek tê de heye ji bo wê hewl didin ku wek sererastkirinek di biryara vekişînê de çêbibe. Gav bi gav çawa dikarin vê herêma parastî bimîne li ser vêna esas xebatek heye. Wezaretên Karê Derve ê dewletên koalîsyonê ew jî li Washingtonê çêdibe. Ji nêzîk de em ê wê bişopînin û hewldanê me ku em bikaribin hevdîtina li kêleka wê jî pêk bînin ku me bi hev re li dijî DAIŞ'ê şer kir. Di çareseriya siyasî de şert e ku em hebin. Sûriyeke demokratîk, sîstemeke Sûriyeke demokratîk nenavendî de li ser vêna em ê hewl bidin dengê xwe. Bi slogana Projeya Bakurê Sûriyê û Asoya Çareseriya Sûriyê panelek li bajarê Kobanê hate lidarxistin. Panel ji aliyê berdevkê YPG Nûrî Mehmûd û akademîsyen û lêkolînerê aborî Çelenk Omer ve hate birêvebirin. Bi sedan endamên partiyên siyasî yên kantonê, rewşenbîr û şêniyên bajêr tevlî panelê bûn. Di panelê de Nûrî Mehmûd behsa mijara herêma ewle li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike û wiha tîne ziman, Li gorî qanûnên navdewletî ji bo avakirina herêma ewle divê aliyeke sêyemîn hebe, ew jî netewên yekbûyî ye. Mîna ku li Slovakya, Kosova û Kuwêtê pêk hatiye. Berdevkê YPG Nûrî Mehmûd her wiha diyar kir ku yên Efrîn û herêmên Bakurê Sûriyeyê dagir kirine û komkujî pêk anîne, nabe ku herêmên ewle jî biparêze. Dewleta Tirk ya dagirker bi hinceta çeteyên xwe yên Sûriyê gelek herêm dagir kir. Cerablus, Ezaz, Bab, Idlib û herî dawiyê jî Efrîn li Efrînê artêşa Tirk ya dagirker û çeteyên wê bi sedan malbatên çeteyên xwe li xaniyên Efrîniyan bi cih kirin. Lê piştî ku karê dewleta Tirk ya dagirker bi van çeteyan êdî qediya, vê carê êdî malbatî çeteyan derdixe û Tirkmenan li cihê wan bi cih dikin. Li aliyeke din şer û nakokiyên di navbera çeteyan de her wiha talan û binpêkirinên wan jî dewam dikin. Li Efrîna ji aliyê artêşa Tirk û çeteyên wê ve dagirkiriye, planeke nû ya guhertina demografîk di dewreyê de ye. Çavkaniyên herêmê ji navçeya Bilbilê ragihand ku dewleta Tirk a dagirker dest bi guhertineke din a demografîk di riya bicihkirina şêniyên Tirkmen ji Entabê tîne, kiriye. Li gorî agahiyan, meclisên mehelî li Efrînê dest bi serjimareke giştî kiriye da nasnameyên tirkmenî isbat bikin. Her wiha mecliseke mehelî ji tirkmenan re ji bo kurdên mayî û malbatên çete yên li wir bicihkirî ji wir derxînin û Efrînê bi temamî têkeve destê tirkmenan de hat avakirin. Heman çavkaniyê diyar kir ku alên tirkmenî li ser dîwarên dibistanên ku kirine bargehên leşkerî tên daleqandin û xêzkirin. Malpera belgekirina binpêkirinên li bakurê Sûriyeyê ragihand ku di encama şerê ku duh di navbera çeteyên Cebhet El Şamiye û çeteyên Hemzat de rû dabû şeş çete birîndar bûn. Di rêza serdegirtinên rojane de malperê diyar kir ku çeteyên dewleta Tirk a dagirker şêniyê bi navê Arif Mihemed revand û birine cihekî nediyar. Şêniyê bi navê Xelîl Mihemed Koçer jî gava diçe karê xwe hat revandin. Her wiha komek ji malbatên çeteyên bicihkirî êrîşî Hisên Xelîl Xelîl yê 85 salî li navçeya Mabata kirin û ew birine navenda çeteyên Sultan Mûrad û li wir ew êşkence kirin. Malpera Çavkaniyên Efrînê ragihand ku çeteyên berî çend rojan şîneyê bi navê Hac Muhemed Tarî ji gundê Birêmce yê navçeya Mabata revand û heya niha agahî jî nehatiye girtin. Li gel revandina rojana dar jî têne qutkirin û talankirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku çeteyên dewleta Tirk ên li gundê Qeretepê yê navçeya Şira nêzî 60 darên zeytûnan ji gelek zeviyan qut kirin. Heman çavkaniyê diyar kir ku çeteyên Sultan Murad li gundê Meşalê 500 darên zeytûnan yên Komeleya Hevkariya Cotkaran qut kirin. Li gundê Xirabşêra jî malbatên çete 32 darên zeytûnan yên di navbera gundê Qitmê û Xirabşêra de qut û hûr kirin. Rêxistinê destnîşan kir ku çeteyê bi navê Ebû Bessam yê Ehrar El Şerqiye bi dehan tonên darên daristanan li derdora navçeya Şera rojane qut dike û difiroşe. Çeteyên Lîwa 112 jî dest dayîne ser zeytûnên şîniyên li gundê Xazyana ya Mabata û her wiha 2700 teneke zeyt jî ji wan standin. Salek derbas bû, saleke dewleta Tirk hemû kiryarên dij mirovahî ji kuştin, îşkence, revandin û tiştên der ehlaqî anîn li ser gelê Efrînê. Ev gelê berxwedar niha jî bi biryardariyê li herêma Şehbayê li ber xwe dide niha jî ev dewleta Tirk ya dagirker behsa herêmên bi ewle dike şêniyên Efrînê her wiha çêkirina herêmên bi ewleyên ku dewleta Tirkiyê digire li ser xwe jî red kirin û gotin, Yên zarokan dikujin her wiha komkujiyan pêk tînin wê çawa behsa herêmên bi ewle bikin? Her kes dizane bê Efrînê di bin dagirkeriya kê de ye û her kes dizane bê rojane çi li Efrînê diqewime. Heman dewleta ku kirinê dermirovî derheqê şêniyên Efrîn de dike, daxwaza avakirina herêma bi ewle li Bakur û Rojhilatê Sûrî dike. Dewleta Tirk a dagirker, Osmaniya Nû, di bin navên cuda de hewl dide nasnameya Kurdan ji holê rake. Erdogan dixwaze herêmên bi ewle ava bike. Lê ka îro Efrîn berbeçav e. Efrîn her kes dibîne, kuştin, dizî, talankirin, qetlûam heta rojê îro tê de berdewam e. Em wek şêniyên Efrînê me şahîdiya bûyerên li Efrînê kir. Em wek gel û bi taybet vê rojê komkujiyên ku Erdogan aniye serê me ji bîr nakin. Me 58 rojan li ber xwe da, 72 balafiran li me da. Erdogan êrîşî her kesî kir. Niha jî dibêje ew herêmeke bi ewle dixwaze. Herêma bi ewle ji bo çi dixwaze? Şêniyên Efrînê yên ku bûn şahidî hovîtiya dewleta Tirk, dibêjin ku nabe ev dewlet bibe aliyekî vê herêmê, ji ber devera bi ewle aloziyan lê çêdike. Wek roja îro di sala borî de em wek şêniyên Efrînê bûn şahidên bûyerên ku tê de hatine kirin. Yek jê cihên cihên tê de şer tune ye dihatin hedefkirin. Cihên sivîlan dihatin hedefkirin, jin dihatin kuştin, zarok dihatin kuştin. Niha jî dewleta Tirkiyê qala herêmek ewle dike. Ew ê çi herêm ewle bibe û Efrîn jî mînakek herî berbiçav e. Heya niha ji roja êrîşê de ji dagir piştî dagirkeriyê piştî dagirkeriyê heya roja îro nêzî salekê bûye dizî jî li Efrînê dibe, kuştin jî dibe, şer li li cadeyên Efrînê dibin. Di meha Çileya 2018 de dewleta Tirk her roj hovîtî pêk dianî. Roja 30 Çileyê gundê Xelîl yê navçeya Şiyê bi balafirên şer bombebaran kirin. Tangên dewleta Tirk kalekî 65 salî bi tev pezên wî li ber mala wî hedef girt. Her wiha gundê Mamila ya navçeya Mabata jî hat topabarankirin. Ev tenê mînakek bû. Dewleta Tirk herêmeke bi çi awayî dixwaze? Ma gelo li herêma ewle di deh rojan de 20 zarok têne kuştin? Bi armanca piştgiriya berxwedana Efrînê û şermezarkirina dagirkeriya Tirkiyeyê, rewşenbîrên Taxa Şêx Meqsûd a Helebê pêşengeka wêneyan vekirin. Rewşenbîrên Helebê pêşengeha wêneyan bi slogana Ji bo te ye Efrîn li Hola Zeytûnê ya beşê Rojhilatê Taxa Şêx Meqsûdê vekirin. 26 tablo ku di destê pênc şêwekaran hatine çêkirin hatin pêşandan. Wêneyên pêşengehê balê dikişîne li ser bajarê Efrînê beriya ku were dagirkirin û piştî wê sembola jinên berxwedêr yên mîna Barîn Kobanê û Avesta Xebûr. Şêwekar Erdal Îbrahîm axivî û got, Armanca me ya vekirina vê pêşengehê tehşîrkirina sûcên dewleta Tirk ya dagirker û çeteyên wê yên li Efrînê ye. Pêşengeh wê sê rojan dewam bike. Li ser rewşa Rojava û Sûriyeyê her wiha sosyalîzmên navdewletî civînek li dar xistin û piştre daxuyaniyek jî dan. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku ev heşt sal in li Sûriyeyê şer dewam e lê opozisyona tu çareserî peyda nekirin, zêdeyî wê kuştin, wêrankirin û hilweşandin rû da. Dem hatiye ku hemû Sûrî li ser maseya danûstandinan rûnin, çareseriyeke siyasî û demokratîk ji bo welêt bibînin. Di daxuyaniya sosyalîzmê navdewletî de bal hat kişandina li ser sîstema rêveberiya li Bakur û Rojhilatê Sûrî û wiha hate gotin, Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî di nava ewlehiyê de ye. Vê herêmê karibû sîstemeke xweser li ser bingeha neteweya demokratîk ava bike û bibe nimûneya ji tevahiya Sûriyeyê re. Vê herêmê li hemberî çeteyên DAIŞ'ê gelek fedakarî kirin, ji lewra hêjayî çareseriyeke adîl e. Ev çareserî jî di çarçoveya sîstema federal ya demokratîk de pêkan e. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a greva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger ku bi armanca şikandina tecrîda li ser Rêber Ocalan bi dawî bibe dest pê kirê êdî 84 rojan jî li pey xwe dihêle. Leyla Guven nameyek ji CPT re şand û got, Bi dawîkirina tecrîda li ser Birêz Ocalan beşê her wiha başiyek nîne ev yek peywendiya xwe yekser bi parastina pîvanên bingehîn ên mafê mirovan û her wiha ser destiya hiqûqê ve heye. Berxwedana Hevseroka KCD'ê Leyla Guven a girava birçîbûnê ya bê dem û bê dorveger ku bi armanca şikandina tecrîda li ser Rêber Ocalan bi dawî bibe dest pê kiriye, ket roja 84an. Rewşa tenduristiyê ya Guven her ku diçe xerabtir dibe. Leyla Guven ji CPT re nameyeke şand. Guven di nameya xwe de nêzîkatiya hikûmeta Tirk a li ser Ocalan wekî îşkenceya tecrîdê ya li dijî qanûn û hiqûqa gerdûnî bi nav kir û wiha got, Astengiya herî krîtîk tecrîda bi salan e ya ku li ser Rêber Ocalan hatiye ferzkirin. Hikûmet vê îşkenceyê li nava gelemperiya sîstema siyasî ya Tirkiyê belav kiriye. Lewma zemîna siyaseta demokratîk li Tirkiyê gelekî kêm e. Mafê Ocalan yê rewa heye ku tecrîda li ser hatiye ferzkirin bê rakirin û garantî jê re were dayîn ku karibe parêzer û malbetên xwe bi rêk û pêk bibîne. Guven bal kişand li ser biryarên pîvanî yên CPT û rapora Meclisa Parlamenteran a Konseya Ewropayê wiha anî ziman, Bi dawîkirina tecrîda li ser Birêz Ocalan başiyeke nîne. Ev yek peywendiya xwe ya yekser bi parastina pîvanên bingehîn ê mafê mirovan û serdestiya hiqûqî heye. Girtîgeha Îmraliyê modela rêvebirina girtîgehan a li gelamperiya Tirkiyê ye. Greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger ku min û gelek çalakgeran daye destpêkirin, çalakiyeke meşrû e û daxwaza mafekî meşrû dike. Li aliyekî din çalakiya greva birçîbûnê yên girtiyên siyasî yên PKK û PAŞK'ê di şazdê Kanûnê de li girtîgehan dest pê kir, di roja 46emîn de berdewam dike. Her roj çalakiya greva birçîbûnê li girtîgehan berbelav dibe. Heta niha 281 girtî di çalakiya bê dem û bê dorveger de ne. Belê çalakiya greva birçîbûnê ya li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Başûrê Kurdistanê jî didome. Çalakiyên li Hewlêr û kampa Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ya Mexmûrê dewr girtina komên nû dewam dike. Her wiha endamên Meclisa Îştarê li ber Nûnertiya Netewên Yekbûyî ya li bajarê Hewlêrê kom vedan û dest bi çalakiyê kirin. Çalakiyên gereva birçîbûnê ya li dijî tecrîda li ser Rêber Ocalan li Başûrê Kurdistanê dewam dikin. Gereva birçîbûnê ya li bajarê Hewlêrê di roja 71an de ye. Îro koma 36emîn çalakî dewr girt. Her wiha çalakiya Nasir Yagiz jî di roja 71an de ye û rewşa wî ya tenduristiyê roj bi roj xirab dibe. Di dewrgirtina komê de endama nûnertiya HDP'ê ya Başûrê Kurdistanê Mizgîn Arî axivî. Rewşa heval Nasir û birêz Leyla Guven êdî li ber xeteriyê vedike. Li ser vê esasê bangewaziya xwe em dikarin dubare bikin. Yanî Em nebêjin îro em dereng bûne, ji bo ku em nebêjin îro em dereng bûne, îro şûnde jî ji bo ku kes dereng nemîne. Heya ku tecrîd bişkê her kes li kolana dengê xwe bilind bike. Li Silêmaniyê jî gereva birçîbûnê di roja 48an de berdewam dike. Îro koma 25an çalakî dewr girtin û soza berdewamkirina çalakiya xwe jî dan. Çalakiya gereva birçîbûnê li Wargeha Penaberan a Mexmûrê ku 16 Kanûna 2018 dest pê kiribû, didome. Beriya ku çalakî were dewrgirtin, çalakgeran li Saziya Malbatên Şehîdan Viyan Soran bi bîr anîn. Piştî bîranînê, çalakiya gereva birçîbûnê ji aliyê Koma Şazdemîn ve hat dewrgirtin. Berdevkê Koma Pazdemîn Ahmet Apaydin axivî û got. Wê serkeftin ya gelê me be. Em ê bi berxwedana xwe dîwara tecrîda ku li Îmraliyê tê meşandin bişkînin û rêbertiya xwe azad bikin. Di heman demê de çalakiya endama Koordînasyona Meclisa Îştarê Fadîla Tok di roja yazdan de didome. Endamên Meclisa Îştarê li ber nûnertiya Netewên Yekbûyî ya li Hewlêrê kon vedan. Li dijî tecrîdkirina Rêber Ocalan gereva birçîbûnê dan destpêkirin. Çalakî wê bi awayê bêdawî û dorveger bidome. Wê her pênc rojan carekê çalakî were dewrgirtin. Endama Meclisa Îştar a Mexmûrê Leyla Arzu Îlhan daxuyanî da. Belê me wek grûbek li ser navê grûbê jinên Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê li ser navê wan em grûbek hatine ku beyannameyek me heye pêşkêşî UN û mafê mirovan bikin li ser bingehê ku dagirkerî, êrîş û zextên ku li ser gelê Kurd tên meşandin. Armanca çalakiya me vê derê em grûbek jin li ser tecrîta girankirî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan hatî meşandin û di pêşengtiya jina azad bi pêşengtiya heval Leyla Guven de bi rojiyên birçîbûnê yê bêdem û bêdûr hatî destpêkirin û niha weke xelekek ya zincîrê tekoşîn û berxwedana jinên Kurd û gelê Kurd li derdora heval Leyla Guven kom bûyî pêl bi pêl ber bi zindana hemûyan ve çûyî li Ewropa pêl bi pêl. Navnîşaneke din ya çalakiyên gereva birçîbûnê ya bêdem û bêdorveger li bajarê Strasbourgê Fransayê ye. Çalakiya li Strasbourgê jî êdî 46 roj li pey xwe dihêle. Rewşa çalageran her ku diçe xeter dibe. Duh çalager Kerem Solhan jî rakir nexweşxanê lê Solhan tedawî qebûl nekir û bi israr e ku di çalakiya xwe bidomîne. Çalakiya greva birçîbûnê ya bêdawî û bêdorveger a ji bo rakirina tecrîda li ser Rêber Ocalan a li Strasbourgê di roja 46an de didome. Serdana bi çalakgeran re jî zêde dibe. Îro jî saziyên Kurd û welatparêzên Kurd serdana çalakiyan kirin. Rewşa çalakger Kerem Solhan jî giran bûye. Doktor Fahratîn Gulşen jî li ser tenduristiya wî ev agahî dan. Li Solhan hatiye tespîtkirin ku masûlkên wî dihelin, li rovî û madeya wî gaz zêde bûye û li qanalên gurçikê îltîhab çêbûye. Lewma divê Solhan ji bo tedawiyê li nexweşxaneyê be, nexwe dibe ku xeterî li ser jiyana wî çêbibe. Doktorên li nexweşxaneyê jî hin hişyarî dan û gotin, Eger êşên Kerem Solhan zêdeyê 20 deqeyan dewam bike, divê mudaxele were kirin. Her çiqas rewşa tenduristiya Solhan giran e jî lê tedawiyê qebûl nake û bi israr çalakiya xwe didomîne. Her wiha çalakiya Îmam Şîş li Galar a Brîtanyayê di roja 46an, Mustafa Tuzkan ango Mele yê li Duisburgê Almanyayê di roja hefdan û ya Yusuf Îba ya li bajarê Toronto yê Kanadayê jî di roja hejdan de çalakiyên giravê didomînin. Di heman demê de giravên birçîbûnê yên li Edîgayê ya Federasyona Rûsyayê jî di roja şeşan de ye. Hevserokê Meclisa Derveyî Welat ya Şengalê Fîkret Îgrek jî anî ziman ku berxwedana çalakgeran a li dijî tecrîdê meseleyeke rûmetê ye. Çareseriya pirsgirêkên li Rojhilata Navîn jî bi rol û hewldanên Ocalan dikarin bên çareserkirin. Divê CPT û Konseya Ewropayê xwe bilivînin û tecrîd bê rakirin. Navê Avşîna Kurdên Koma Herêma Adîgê. Belê bi armanca şermezarkirina tecrîda li ser Rêber Ocalan û piştgiriya bi çalakiya Leyla Guven re konên greva birçîbûnê yên li Rojhilatê Sûriyê jî dewam dikin. Di vê çarçoveyê de îro li Serêkaniya grevek birçîbûnê dest pê kir. Her wiha çalakiya konvedanê ya li bajarê Tebqeyê jî dewam dike. Di çalakiyan de berxwedana Leyla Guven jî hat silavkirin. Kongra Star a bajarê Serêkaniyê bi armanca şermezarkirina tecrîda ser Rêber Ocalan û piştgiriya çalakiya Leyla Goven, çalakiya greva birçîbûnê da destpêkirin. Grav bi tevlîbûna 110 kesan dest pê kir. Çalakiya greva birçîbûnê bi slogana Bi giyanê berxwedana girtîgehan em ê tecrîdê bişkînin hatiye organîzekirin. Di çalakiyê de Rêveberiya Kongra Star a Kantona Hesekê Zeyneb Murad axivî û got, Em amade ne tiştên ji me tên xwestin bikin da ku tecrîdkirina Rêber Ocalan bi dawî bibe. Çalakiya greva birçîbûnê wê sê rojan berdewam bike. Bi heman armancê jî li bajarê Tebqayê bi slogana Biratiya gelan dê pîlanên faşîzma Tirkiyê hilweşînê çalakî di roja xwe ya çaran de ye. Şêniyên bajarê Tebqayê û gondewarên wê û 5 endamên saziyên malbetên şehîdan tevî greva birçîbûnê bûn. Çalakiya konvedanê wê şeş rojan dewam bike. Çalakiya greva birçîbûnê ya li Qamişlo 28 mehê dest pê kiribû. Em ê serniga bin, em ê meşa bin, em ê şaraa bin heta em serokê xwe rizgar bikin. Hevala Leyla govend re, hevala me Leyla ev 84 rojê wêna di girava birçîbûnê de ye. Em jî wek hevala Leyla em ştîrak dibin pê re. Çalakiya grevê di roja xwe ya sisiyan de bi daxuyaniyekê bi dawî bû. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Em vê tecrîda giran li ser Rêber Ocalan û hemû girtiyên siyasî yên di girtîgehên dewleta Tirk a faşîst de şermezar dikin. Her wiha em bang li hemû rêxistinên mirovî dikin ku li hemberî van siyasetan bêdeng nemînin û bi erkê xwe rabin. Asayîşa PDK'ê binçavkirina xwepêşandanên ku li dijî dagirkeriya dewleta Tirk yên li herêma Badînan derketibûn qadan didomînin. Heta niha li gorî ku hatiye ragihandin 80 kes ji aliyê asayîşê ve hatine binçavkirin. Her wiha piştgiriya bi raperîna xelkê Şêladizê re ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk bi daxuyanî û çalakiyên cor be cor jî didomin. Ji ber xwepêşandanên gelê Behdînan ya Başûrê Kurdistanê li dijî dagirkeriya Tirkiyê, Asayîşa PDK'ê dest bi binçavkirinê kir. Heya niha nêzî 80 kes ji aliyê asayîşê ve hatine binçavkirin. Di nava binçavkeran de rojnameger jî hene. Her wiha serdegirtina malan û binçavkirin dewam dike. Her wiha tê gotin heqaret li kesên hatine binçavkirin tê kirin. Li gorî agahiyên endamê Meclisa Navenda Metro ya Duhokê Guhdar Zêbarî ku yek ji kesên hatibû binçavkirin û hate berdan, hemû kesên endamên partiyan hatin berdan. Lê yên serbixwe û çalakvanên beşdarî nerazîbûnan bûne hîn nehatine berdan. Li bajarê Duhokê zêdetirî 50 kesan ji aliyê Asayîşa Duhokê ve hatin binçavkirin. Heta niha tenê 12 kes hatine berdan û çarenûsa nêzî 40 çalakger, rojnameger û şîniyan nediyar e. Berpirsê Navenda Metro ya ji bo parastina mafê rojnamegeran Diyar Hacî Mihemed got, Xwepêşandanekî giştî bû. Rojnameger jî li gorî yasayê mafê wî heye çalakiyên giştî bişopîne. Li gorî yasaya Herêma Kurdistanê jî divê rojnameger ji bo şopandina nûçeyê neyê binçavkirin. Êdî gel dagirkeriyê qebûl nake. Berdevka Tevgera Azadî Tara Hisên jî got, Divê PDK û YNK'ê li şûna binçavkirinê spasiya gel bike. Li aliyê din Eniya Niştîmanî ya li dijî dagirkeriyê wê îro di saet yazdan de li Parka Nalî ya li Silêmaniyê ji bo piştgiriya raperîna Şêladizê daxuyaniyek dabaya. Lê hêzên asayîşê dora parkê girtin û rê neda daxuyanî were dayîn. Her wiha Federasyona Zindanên Siyasî ya Kurdistanê û Rêxistina Nehiştina Êşkence û Darvekirinê eşkere kirin ku raperîna xelkê Şêladizê ya li dijî dagirkeriya dewleta Tirk mafekî xwezayî û rewa ye. Daxwaz ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê kirin ku dawî li siyaseta bêdengkirina dengên azad bîne, kesên hatine binçavkirin werin berdan. Malbatên şehîdan ên bajarên Kantona Qamişlo jî bi daxuyaniyekê piştgiriya xwe ji bo serhildana gelê Başûrê Kurdistanê ya li dijî dagirkeriya Tirk anî ziman. Malbatên şehîdan di daxuyaniya xwe de gotin, Em ji gelê xwe û malbatên şehîdan ên Başûrê Kurdistanê re dibêjin em bi lehengî û berxwedana were ne. Şandeyeke Desteya Bilind a Mafê Mirovan ya Iraqê bi serokatiya cîgirê Serokê Desteyê Elî Ebdilkerîm serdana Şengalê kir û bi sazî û rêkxistinên Şengalê re hevdîtin pêk anî. Şande ji aliyê Hevserokê Meclisa Xweseriya Demokratîk ya Şengalê Hisên Hecî û endamê Rêveberiya PADÊ ve hate pêşwazîkirin. Cîgirê Serokê Desteya Bilind a Mafê Mirovan ya Iraqê Elî Ebdilkerîm rewşa giştî ya Şengalê, vegera şêniyan û nebûna çeteyên DAIŞ'ê bi Rêveberiya Şengalê re gotûbêj kir. Endamên Rêveberiya Xweser ya Şengalê jî mijara girtina korîdora mirovî ya di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de ji şandeyê re vegotin. Desteya Bilind a Mafê Mirovan jî derbarê daxwazên Rêveberiya Xweser a Şengalê de gotin, Em ê li ser xwestekên giştî yên gelê Şengalê kar bikin û hewl bidin mijara korîdora mirovê jî çareser bikin. Piştre şandeya Desteya Bilind a Mafê Mirovan ji bo rewşa koçberan bişopîne serdana Wargeha Penaberan a Serdeştê kir. Partiya Demokratîk a Gelan HDP xebatên xwe yên ji bo hilbijartina herêmî didomînin. Rêkxistina HDP'a Mêrdîn bi tevlîbûna Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan namzetên hevşaredariyê bi gel dan naskirin. Li aliyeke din gelek li gelek bajaran bîroyên nû yên HDP'ê bi şahiyan hatin vekirin. Bi nêzîkbûna hilbijartinên herêmî re xebatên HDP'ê zêde bûn. Rêxistina HDP'ê ya Mêrdînê bi tevlîbûna Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan namzetên hevşaredariyan bi gel dan nasîn. Di bernameya danasînê de Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan axifî û got, Gelê Mêrdînê wê di sûhekê Adarê de bersivê bide zordariyê. Ereb, Turk, Mehmelî, Suryan û gelên din dê Mêrdîn bi rê ve bibin. Buldan bal kişand li ser qeyûma ku bandorê li ser vîna gel dike û wiha anî ziman, Em dizanin ku qeyûm piştî hate tayînkirin çand û nasnameya gelan desteser kir. Lê bila AKP baş bizanibe ku gel tu carî çand û nasnameya xwe teslîmî qeyûman nakin. Em Mêrdînê teslîmî qeyûman nakin. Em ê bi vê sekna xwe ya wêrek û azad pêşeroja xwe bi dest bixin. Her wiha xebatên vekirina navendên hilbijartinê jî didomin. Namzetên Hevşaredariya HDP'ê yên Qersê, Ayhan Bîlgen û Şevîn Alaca duyemîn navenda hilbijartinê vekirin. Bîlgen di vekirina navendê de got, hdp wê şaredariyan ne ji MHP'ê wê ji bêşopandin û bêxwedîbûnê rizgar bike. Berdevka Meclisa Jinan ya HDP'ê Dîrayet Dîlan Taşdemîr diyar kir ku ew ê di dihê Sibatê de bernameya jinan a derbarê hilbijartinên herêmî de ragihînin. Li Brazîlyayê bîlançoya hilweşîna bendavê giran dibe ji ber hilweşîna bendava ku beriya pênc rojan pêk hatî 84 kesan jiyana xwe ji dest dan. Servîsên parastina sivîlan ragihandin ku ji ber felaketê 276 kes jî winda ne. Hate ragihandin hêjmara qurbaniyên ku heta niha nasnameya wan eşkere bûyî 48 e. Bendava bermahiya madeyên yên şirketa Vale ya li Coralgo di Faggio ya li eyaleta Minas Garciayê roja înê hilweşiya bi û bi milyonan ton herê li derdora madeyê belav bûbû. Edaleta Brazîlyayê ji bo çareserkirina zerarên ji ber felaketê rû daye, dest danî li ser 2.33 milyar ewroyî yên şirketê. Li Brazîlyayê felaketeke din a li herêma rengê sala 2015 an rû dabû û 19 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Li Erebîstana Siûdiya piraniya wê bejahiyeke çoliye ji ber barana zêde lêhî rabû di encama lêhiyê de 12 kes mirin. Li gorî daxuyaniya ji aliyê parastina sivîlan ya li bajarê Tabokê derkeve rojavayê bakurê Sûdeyê 10 kes mirine. Li bajarê Medîneyê jî kesek li nêzî sinûr miriye. Di encama mudaxileyên rizgariyê yên roja Yekşemê û Çarşemê de 271 kes jî hatin rizgarkirin. Ji ber barana zêde ya roja Yekşemê û vir ve di serî de li herêmên dikeve sinûrê Urdun û bakurê Siûdiyê gelek herêm ji baranê ziyan dîtin. Li Erebîstana Siûdiyê her wiha ji ber barana meha Cotmehê û Mijdarê bi kêmanî 35 kes mirîbûn. Serok Dewletê Venezuelayê Nicolas Maduro ragihand ku ew amade ye hilbijartina giştî organîze bike û bi muxalefetê re rûnin, her wiha Maduro hilbijartineke nû ya ji bo serokatiyê jî red kir. Maduro ji ajansa nûçeyan a Rûsî ya RIAyê re axivî û got, Hilbijartina serokatiyê beriya bi deh mehan pêk hatiye û ev tişt anî ziman. Li Venezuelayê hilbijartina serokatiyê hatine kirin û ger emperyalîst li benda hilbijartinê ne bila heta 2025 an bisekinin. Maduro her wiha got, Ji bo aştî û siberojê wê ew amade ne bi muxalefetê re li ser maseyê rûnin. Li aliyeke din jî Wezîrê Parastinê yê Amerîkayê Bud Shine diyar kir ku dibe Amerîka hêzên leşkerî bişîne Kolombiyayê. Kolombiya bi qasî 2200 kîlometre bi sinûrê Venezuelayê ve ye. Shine diyar kir ku têkildarî mijarê bi John Bolton re jî nîqaş kiriye. Hêjayî gotinê ye ku dema civîna çapemeniyê de li lênûsa Bolton nivîsandina 5000 leşker diçin Kolombiyayê hatibû dîtin. Berdevka Koşka Spî bi daxuyaniyekê diyar kir ku Trump biriya telefonê bi serokê demkî Xwayn re axiviya û piştgiriya xwe jê re ragihandiye. Li Cibûtî ya Rojhilatê Efrîqeyê di encama nuqûbûna du keştiyan de bi kêmanî 38 koçber mirin û bi dehan jî winda ne. Li gorî daxuyaniyeke ji aliyê Rêxistina Koçberan ya Navneteweyî piştî dîtina pênc cenazeyan a roja Sêşemê û şûnde roja Çarşemê jî 25 cenaze hatin dîtin. Rêkxistinê diyar kir ku bi giştî 16 kes bi saxî hatine rizgarkirin. Du keştiyên bar ên ji Godrayê ya dikeve peravên bakurê Cibûteyê ketin rê, piştî 30 deqeyê bi şûnde noqiyavê bûye. Keştî wê ber bi Yemenê ketibûn rê. Hê niha nehatiye zanîn ku der her du keştiyan de çend kes hebûn. Xebatên lêgerînê û rizgarkirinê yên tîmên ewlekarî yên peravayî ya Cibûtê jî didome. Belê bînerên hêja nûçeyên me yên dawiya rojê li vir bi dawî dibin û heta sibe careke din bi bûyerên nû em li pêşberî we bin em dibêjin bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad bextewar.